25 و هیوی ریفراندوم لهرێمە کوردستانên deverê Kurdistaniyên derve îdara herêmê bi rêve çû. 92.73 dengderan dengê xwe bi dewleta serbexwe cudabûnê li Iraqê daye. Tirkiye û Îranê berî niha çendîn cara dijayetiya xwe bo refrandumê ragihandiye. Balyozê berê ئەمریکا li Iraqê radgehînî şaşiyek û ئەمریکا bi dijwarî li dijî refranduma herêma Kurdistanê rawastaye. Çûnke pêgehê Bexdad bihêztir diket ku dijî Kurdan rawastî. Rayan Kiroker di çavpêkeftinekê da digel kenalê CNN yê Emerîkî derbareyê refranduma herêma Kurdistanê ragihandiye meseleka ciddî heye ku di niha da pêdiviya bête îdarekirin û şaşiyek ku ئەمریکا dijî refranduma herêma Kurdistanê rawastaye. Çûnke pêgehê Bexda bihêz diket da ku dijî Kurdan rawastî. Derbareyî parêzgeha Kerkûkê jî balyozê berê ئەمریکayê li Iraqê di wê bawerê daye. Ew bajêr ji layê hikûmeta navend giringiyeka zor heye û di encamdana refrandumê çi arîşe li Kerkûkê dürüst nebûn. Kiroker dibêjît parêzgarekê bişiyan li Kerkûkê heye ku Bexda bi zava diket ji postê wî dûr bikin. Pêdiviya em dijî wan rêkarên dijî parêzgarê Kerkûkê digirine ber rawastîn û pêngava bû pêşvedanîn û arîşan îdare bikin. Ji ber ku di niha da arîşe dihêne îdarekirin û nek çareserkirin. Derbareyî çawaniya çareserkirina arîşan jî. Di demekê da Tirkiye û Iraqê manovra hev peşkil li nêzik herêma Kurdistanê encam didin. Kiroker gotî hemî dizanin an ku Kurd bi sinahî natirsin. Her wesa diyar kir jî ez li Tirkiye dilgiran nînim. Ez ji Îranê dilgiranim dişêt arîşêt zor bû herêma Kurdistanê û deverên veqetiyayî dürüst.